ببونەیە نێزیکبوونا سەرسالێ û bi armanca pêdakirina ewlehî û aramiya li Herêmê, hêzên parastina civakî bendên kontrolê li hundirê bajarê Hesekê danîne. HPC nêzî 40 bendên ewlehiyê li navarasta bajarê Hesekê danîne û endamên wê li kêleka asayîşê aramiya Herêmê diparêzin. Piraniya endamên ku ewlehiya bajêr diparêzin, endamên HPC jinin. Li gorî rêveberên hêzên parastina civakî, wan bi armanca serwerkirina ewlehiyê dest bi danîna bendên kontrolê kirine. Endamên ku li ser bendên parastinê dikin ji Rojava TV re diyar kirin ku heta dilûpek xwîn di laşê wan de hebe, ew ê dest ji parastina xaka xwe bernedin. Derketin ser hacizê em parastina taxê xwe dikin, parastina harê xwe dikin ji ber dewletê hovane, dewletê dagirker tempo topa davêjin milletê me ê got di nav kar de hemû saziyê me, hemû noqteyê me em jî ro derketinin wek piştgiriya hevalê xwe dikin. Teban hêza me YPG û YPG ew li çepelê şer kar dikin, em jî di nava bajar de em jî karê xwe dikin. Bi şev bi roj be em derdikevin parastina xwe harê xwe dikin, hacizê xwe em datînin. Çi Ereb be, çi Kurd be, çi Siryan be em destek bi hev renin. Em bi şev û ro berdewam dikin hacizê xwe, em ser piyanin. Heya noqtek xwîn jî di laşê me de hebe em ê karê xwe berdewam bikin, em nateebin. Yani em bê av bimînin adî, em bê mazot bimînin adî, em bê nan bimînin adî, bes em bê welat bimînin zehmet e. Yani insan bê welat bimîne zehmet e. Ev her tiştê got aneka